Desteya Tenduristiyê ya Kantona Reqqayê dest bi xebatên çaksazkirina Nexweşxaneya El Wetenî kiriye. Di nava kar û xebatan de dê deste beşên tenduristiyê berfirehtir bike da ku xizmet ji welatiyan re baştir bibe û bar jî li ser navendên tenduristiyê siviktir bibe. Li gorî Desteya Tenduristiyê ya Kantona Reqqayê dê Nexweşxaneya El Wetenî bi temamî bête çaksazkirin û beşên ku hatibûn girtin jî dê dubare bikevin xizmetê û bikaribin pêşwaziyê li temamê nexweşan bikin. حاليا احنا بالمشفى الوطني احنا في طور ترميم المشفى الوطني. Em niha li Nexweşxaneya El Wetenî ne. Ev nexweşxane wê bi temamî beşên xwe ve bê çeksazkirin û beşên ku ji xizmetê derketibûn dê careke din werin vekirin. Ev nêzî 15 rojan e ev proje hatiye destpêkirin. Em bi hêvî ne beriya serê salê bi dawî bibe. Wê amûrên pêşketî ji nexweşxaneyê re bên danîn da ku xizmeta herî baş ji nexweşan re pêşkêş bike. Wê ev nexweşxane bi rengekî giştî ji nû ve were avakirin. المشفى الوطني إعادة تأهيل.